Awa min çima kir? Gidî xwişk û bira bêhna xwe ferah bikin. Aha. Hak hak hak. Hmm. Hak hak hak. Ay ay. Êvara bi xêr gelê xwişk û birayên hêja û delal. Awa min kete. Ez ê ji we re stranke pêşî bêjim çi aqlê we jê birê. Hûn bê çi stranke ji we re bêjim. Gelek spas çavê we maç dikim. Êvara tev de bi xêr gelî xwişk û bira. YPG hat Rojava Wê welat bêkin ava û YPJ hat Rojava Wê welat bêkin ava û keç û kurê pir delal in ji war dijiyênim silava. Keç û kurê pir delal in ji war dijiyênim silava. YPG hat Rojava û YPJ hat Rojava. Şervanê deşt û zozana û wek piling û şêrana. Şervanê deşt û zozana û ji rengê wava xuyana. Wek piling û şêrana pêş dikevên her gava. Wek piling û şêrana pêş dikevên her gava. YPG û YPJ û YPG û YPJ. Rê nadin dijmin bi ser kevin û dijmin ji ber wa direvin. Rê nadin dijmin bi ser kevin û dijmin ji ber wa direvin. Û her cengê ew pêş kevin qurbana her do çava. Her cengê ew pêş kevin qurbana her do çava. YPJ û YPG û YPJ û YPG. Gava şehîd dikevin tu dibê daweta wan a. Qîz û bûk dilîlînin ser wan dibêjin strana. Bi gotinê cegerxwîn gul û sosin û yezmîn. Bi rîhan û beybûna ser wan direşînin gulava. Bi rîhan û beybûna ser wan direşînin gulava. YPG hat Rojava ey Xweda malî ava. YPJ hat Rojava wê welat bêkin ava. Keç û kurê pir delal in ji war dişiyênim silava. Keç û kurê pir delal in ji war dişiyênim silava. YPJ û YPG û YPJ û YPG. Kurom qurbana YPG û YPJ'ê bin. Ma kî ji wan çêtir heye? Ev stranik bû ji gotin û awazê birakê we Qehreman Êzîdî ez hêvî kim bi dilê we bê êvara we tev de bi xêr gelî xwişk û birayên hêja û delal. Hûn çawa nin hûn baş in hûn rehet in ez hêvî dikim hûn baş bin û ev jî kasa we bi çay. Ya Xwedê û Tawisî Melek tu çêkî, însanê baş tu bi xêr bikî, tu bi xweşî bikî, tu bi geşî bikî, tu bi başî bikî, tu bi qencî bikî, tu dûrî qeda û bela bikî, tu dûrî şera bikî, tu dûrî nexweşiyê bikî, tu dûrî nebaşa û neqenca bikî, tu dûrî nebûyê jina bikî Rebî, tu dûrî bêbextiya bikî û însanê pîsî nebaş Xwedê kum ev tiştê ku min gotî di hemû bi serê wî de bibarin. Xweş bû ne xweş bû. Xwedê birakê Îdo xêr o. Min negotiye te temboran bihise birakê min. Tu min dayim ez bêjim ez bê li gotinê min û stranan bihise. Û tembûra min e bi dilê te bê û mişkila te ye birakê min ji xwe re lê dim. Camêrî. Çavê te maç kim birakê min Erkan birê min. Tu dilê min î. Silav û rêzê min ji we tevda re xwişk û birayên hêja û delal. Hûn çawa nin, hûn baş in? Ez hêvî kim hûn tev de baş bin, hûn tev de rehet bin, demek xweş de bin. Mem çawa bikin heyra? Em neelmin tembûrê. Wextê me nine jî em hen tembûra kurz û murza bielmin. Xwedê sebra min li kurza nayê jî. Çavê te maç dikim birakê min Çîman Kurmanc. Çavê maç kurê Qamişlo me birakoz kurê Rojava me. Hunermendtî di xwîna me de ye birakê min. Her însankî Rojava êw yan şair e yan helbestvan e yan xwendevan e yan dîroknas e. Her tişt her tişt ji me tê birakê min. Tiştê baş. Çavê we maç kim Siyabendê bira, xwişka Şîlan, Dîndar, Êzîdî Pîr, Ehmed Bakir, silav û rêzê min ji we tev de re û rehma Xwedê li cangoriyê Kurdistanê bê birakê Ehmed xebera te ya ê wek Wehîd Kovelî Bi rastî ez gelkî li ber Wehîd Kovelî ketim. Ez gelkî ser aciz bûm. Ji ber ku bi rastî bêjim wexta ku min a çav li Wehîd Kovelî kir rihê kurdatiya rastî wilo dilê wî de bû. Wî ya şer kir, şerê xwe ji dil û canê xwe dikir. Ne wek van pêşmergê ku kevin bin çengê DAIŞ û hal û wiha xwarinê din wan û avê din wan û sêva din wan û sênîkê goştê din ber wan ew hema jinkê jî nadin wan. Wehîd Kovelî însankî welatparêz bû. Wexta çû nav Êzîdiya û got Tawisî Melek Ez ê heyfa miletê xwe hilînim û bi wê gotinê hingî Wehîd Kovelî rehma Xwedê lê bê cihê wî cinet bê yanî xweş bawer bin ez wek birakê xwe li ber ketim yanî dilê min ser êşa wexta ku min hez kirî ez yanî ez mam sedimî yanî çilo însan kî wilo şervan kî wilo a bê dîmax celta dîmaxî ya celta dîmaxî ez bawer nakim lê hema ber wek wan bê celta dîmaxî ya bê Çû, tiştê ku çû yek nikarê gelkî bidê dû, mixabin. Însanê wilo ne ê mirinê bûn. Yanî însanê wilo heyfa Wehîd Kovelî bi rastî jî. Birakê Erkan birê me navê deh sala min tembûrê xist, ez fermî ez neelmîm tembûrê. Xwedê birakê min deh sala Tu deh sal e terê pîlotiya teyarê tê bê mezinê pîlota birakê min ma tembûr çiya hemû xwe li malê eliman çavê te maç kim. Birakê Egîd êvara te bi xêr riho. Egîd jî va hat civatê. Yanî vê hefteya çûyî de însanên gelkî baş ji nav me çûn. Yek jê birakê Mehmûd Onder ew jî xebatkarê Stêrk TV bi sala ku ser medyaya Kurdî dixebitê û diştexilê û bi salan me dengê wî hez kir, em gelkî ser aciz bûn û ê di dua jî Wehîd Kovelî yanî bi rastî ez gelkî aciz bûm li ser herdoka jî. Lê mirina Wehîd Kovelî zû de min zanîbû. Birakê Mehmûd nexweş e. Lê mirina Wehîd Kovelî wexta ku min li ser Facebookê dît bi rastî min bawer nekir. Min bawer nekir ku Wehîd Kovelî miriye. Yanî heyfa wî. Bi rastî bêjim. Yanî heyfa însanê wilo. Ez bi xwe gelkî li ber ketim. Ez gelkî pê êşam jî û pê eserîm jî. Û dema pêş de got Xwedê bê a belkî ez helbestkê jî ser çêkim. Û û Feysel Ebû Leyla ji xwe Feysel Ebû Leyla bira kê çîman Feysel Ebû Leyla ew yanî ew xisaretek gelkî mezin bû ji miletê Rojava re mixabin. Feysel Ebû Leyla di qada şer de şehîd ket, rehma Xwedê lê bê. Lê ewa Wehîd Kovelî muface ji me re hat. Zanê celta demaxiya yanî însankî wilo celta demaxiya û însankî li ser xwe û însankî saxî saxlem yanî. Birakê Enas Mehdiye çi stranê ji te dibêjim birakê min. Lê halê me ava birakê min. Xwedê halê me ji wexta ku Xwedê em dane me çavê xwe vekiriye alîk ceng û şer e û alêk jî kêf û seyran e li cem me. Em çilo bikin. Çavê we maç dikim, çavê we maç dikim. Mesa Nûr, Emîr Hesen Xelaf, birakê min Hemîd Heyder, silav û rêz, Nezîr, ser serê min birakê min, baş im. Şalan, Derwêş, ser çava, rehma Xwedê li miriyê we jî bê. Birakê Îmad Xelîl em hemû tiştî zanin em naxwazin bêjin birakê me. Wehîd Kovelî cangoriyê me hemiçka ya. Her însankî ku xîret di serê wî de hebê ew însankî rast bû dirist bû welatê xwe re. Ew gotina ku wexta bi nav gerîla, ew gerîla wan mil mil bi hev re şer kirin, ew behsa ti partiya nekin. A ku em hemû kurd in, em birayê hev in, nebe filan partî û filan partî, em ê bi hev re şer bikin. Yanî ew gotina wî min ji devê yekî dinî pêşmerge mixabin min ev ştegalî hes nekir. Lê ji devê Wehîd Kovelî ewil wehid ku min ji devê wî hes kir ku ev ştegalî got ku em hemû birayê hev in, em kurd in, ji bona şerefa Kurdistanê em şer dikin. Yanî mixabin. Bavê Zagros, êvara te bi xêr riho, tu çawa nî? Ev Bavê Zagros li cem bûa carê ji min re li kemaçê xista, li bisqê xista, ew jî fenan e. Necat, Necat Cerihî, em nabê Necat Siltan, ji Cerihê ye. Piştî ku Wehîd Kovelî çû nav Êzîdiya ku hol hola Tawisî Meleka, vêca Wehîd Kovelî ji musîbakê ket musîbakê. Ga nizam çi kirin stûwê wî ga ku halo kiriye ga ku halo kiriye û kiriye kirin hepsê ma însanê wek Wehîd Kovelî hepsê te bike hepsê ji bo ne Xwedê. Ma gelek tişt hez kirin em naxwazin bêjin xwe bavêjin navê dîsa ê vê qehreman dîsa xwe tavêje nav tişta û nizanim çi û gelek tişt jî vê talî min hez kirine bi rastî min xwest ez vîdeokê çêkim ji hevalnî min re ji hevalnî min ê rojnamevan re hat gotin go me devê qehreman êzîdî girtiye go devê min bihata girtinê heyve pêşî devê min ê bihata girtin. Her kurdekî xayîn bi qurbana axa tirba ê wek Wehîd Kovelî bin, ê wek Ebû Leyla bin, ê wek Mehmûd Onder rehma Xwedê li van bê û bi qurbana axa tirba her cangorîkî welatê me bin ê ku ji bona welatê me xwîna xwe dan û jiyana wan ji destê wan çû, ê ku birîndar bûn, ê ku lingê wan jê bû, ê ku destê wan jê bû. Em behsa vanê xayîn û mayîn nakin birakê bin. Em ê li dûv qenca herin, em ê li dûv başa herin. Em ê li dûv welatparêza herin. Welatparêz birayê min in, welatparêz ji xwîna min in. Xwîna min û wan yek e, dilê min û wan yek e. Namûsa min û wan yek e, derdê min û wan yek e. Êşa min û wan yek e. Doza min û wan yek a. Ew birayê min in. Lê ê xayînî pîs bira ku bi Xwedê ew xayîntiyê li her kesî kin. Xayîntiyê li bavê xwe jî kin, xayîntiyê li diya xwe jî kin, xayîntiyê însanê ku li welat, li welatê xwe û axa xwe xayîn bikeve li her tiştî xayîn dikeve. Wedît bê ma 40 Wehîd Koverya ket serê sengera pêşiya her kesî û a şerê de eş kir. Wedî çilo şervanê YPG'ê hatin bi hewara miletê xwe ve, hatin bi hewara Êzîdiya ve bê ferq û bê cudayî. Ev in birayê me. Ev in ehlê me. Lê wekî din serê me banê din e. Şê xayîn her xayîn e birakê min. Rehma Xwedê li cangoriyê me bê. Cihê wan cinet bê Rebbî. Birakê Baras Qoş, silav û rêz ji bo na te jî şevdê te telefûna min dabû bibûre wela min jî ya te vegerand dereng bû te raneşt telefûnê. Ez li civatkê rûniştî bûm li cem çend kurdê me yî rojava bûm. Şev baş birakê hêja û delal, silav û rêzê min ji we re. Birakê min gelek mewdû hene îro min ser biştexlin, gelek tişt hene însanî got pirsnî wan hebin, gotinî wan hebin. Birakê min kayê di birakê Hemîd Heyder çi gotiye? Birakê Hemîd Heyder gotiye Îla kafet el êzîdîn fî medînet Almanya û kul ekrad fî muzahara في مظاهرة في هانوفر ينطلق من بانوف هانوفر بكرة نعلن التوقيت أرجو المشاركة من أجل من رفضوا لجوء وب ويرحلون العائلات إلى بلغاريا واليونان طالب بحق اللجوء. Avê siba meşke li Hanoverê li bajarê Hanover li ji Banofê em ê bimeşin. Ji ber ku çend malê meş dîsa vegerandine Bulgarya û Yunan yan jî wan vegerînin welatê wan em ê li dijî wî tiştî em ê em ê muzaherekê bikin. Saeta te xweş got bi vî karî ve rabê. Çavê te maç kin birakê min. Kengê birakê Hemîd, min got qey te got siba heyra. Abê ne siba ye biborin. Bawer kim te got roja sêşembê ye. Êvara we tev de bi xêr. Gelek spas birakê Nezîr çavê te maç dikim tu jî wek şekirî. Septabê, Septabê meş li Hanover heye birakê Hemîd Heyder bêje Septabê meş li Hanover heye. Ji bona van Kurdê me û Êzîdiyayê ku wan vegerînin yanî Kurd ametin wan vegerînin Bulgarya û Yonanê dîseyan wan şînin welatê wan. Gelek spas çavê we maç kim birakê Seyîd bira silav û rêz ji bona te jî birakê Reşîd birakê Dexîl birakê Azad pêlewanê Êzîdxanê ve hat birakê Felah çavê te maç dikim erê birakê Hemîd Heyder me got sebta bê. Îro me di xbarê Rûdaw de hes kirin got bi inu xortikî Kurdê Rojava emrî 14 salî bi tuhma 200 dolarî bi inu 200 dolar deziya hatiye girtin kirine hepsê. Welew ahlê wî çûne cem dewletê jî ji dewletê re gotine heyra 200 dolar hek rast e dizî bê em ê cem xwe 200 dolarî bidin û qîma xwe bi 200 dolarî neyne em ê 400 î jî bidin. Hey kurik li ser xwe îtiraf nakir got min nediziya. Kurik kirine hepsê û lê dane û kurik êşandine û xwestin destdirêjaya cinsî bi kurik bikin. Kurika ne keçike jî kurika. Destdirêjaya cinsî pê bikin kurik hepsê de xwe şewtandiye û niha di li ber mirinê ya li li nexweşxana Dehokê. Û li ber mirinê jî avê me ew 200 wereqe, 200 euro, dolar min nediziya birakê min. Yanî ev însanê ku halo bi serê miletê xwe kin, Kurdê Rojava çûne welatê wan, çûne cem wan xwe avêtine bextê wan û dexîlê wan. Beriya çend salan me dît ku pênc xorta destê xwe dirêjî keçikê kiriye, keçik xera kirina. Ew jî keçik zêde 14 salî bû ji Rojava bû, birine çolkê û her tiştê nebaş pê kirine. Gomê nizam çi bi wan bikin. Ti. Ciza me nedît ji wan insana re hat birîn. Ti tişt elen nekirin bi ên û ev insan bi vî tiştî hatine cizakirin. Belkî niha ew insan berdayîne li ser kêfa xwe meşin jî. Beriya sê sala, sê sal bo barkim Newroza sê sala, dîsa Newroza Kurdê Rojava sê roja dan paş piştî Newroza Eqlîm. Li wê derê gelek Kurdê Rojava derketin jî ku Newroza me dana paş ta asayîş û masayîş bên karibin keçikê me biletşîn bela xwe li keçikê me bidin. Niha jî xortik Emrî 14 salî bi tuhma diziyê kirina hepsê li wê derê destdirêjaya cinsî lê kirine. Kurik xwe ji qehra şewitandiye. Vêca ez dixwazim ji Kurdê Eqlîmê Kurdistanê re bêjim, însanê ku xwe bavêje dexîlê we ûn halo li dexîlê xwe dikin. Însanê ku xwe bavêje bextê we ûn halo li vî miletî dikin. Gelek cara we xwe avêt bextê me, gelek cara sedan ferman li serê we rakir. Gelek cara hûn hatin cem me bi sala hûn nav malê me diman bi kêf û xweşî bi biratî. Rojkê me ne çavê xwe berda namûsa we, me ne bela xwe li we da, me ne tişkî nebaş bi we kir, me ne tîcaretik li ser serê we kir. Her û her qedrê we jê hemiçka bêtir bû. Cilê ruhê xwe ma ji xwe kirin û ma dan we. Vê kêlîkê miletê Rojava xwe avêtine we. Kempa Domuz li wê derê we kiriye heşe meyxane. Yanî ez nizam ez çi bêjim bi rastî. Gelek car ez bi zê devê xwe bigirim ez naşexlim serê min bi tişkî nayêşê. Lê carna demîr û ojaniyekî qebûl nakê. Birakê Enwer Dawid em ê niha biştalin serê. Yanî demîr û ojaneyekî qebûl nake birakê min. Yanî miletkî xwe avêtiye dexîlê we, xwe avêtiye bextê we, xwe avêtine şerefa we, xwe avêtine namûsa we. Ga hûn ê destê xwe dirêjî jinê wan bikin, ga hûn ê destê xwe dirêjî keçikê wan bikin. Zilam mabûn vêca hûn destê xwe dirêjî zilam û xorta jî kin. Ya Xwedê jî qebûl nake vê tişî ji we. Eyb e yaw. Yanî demîr û ojdan nemaya. Şeref û namûs nemaya li vê dinyayê. Bext û behwerî nemaya li vê dinyayê. Yanî bîn ber çavê xwe wexta ew nehatin cem me. We xwe avêt bextê me. Rojkê we hez kiribe xortikî rojava serê xwe bi keçikek we êşand û destdirêjî da keçikek we. Rojkê we hez kir ku yekî rojavayî bela xwe li jinkê jiya we da bi dor keçikê we. Xwest bikeve. Rojkê we dît xortê rojava destdirêjiya xortê we kirin. Rojkê me hûn dan girtin, me hûn kirin hepsa. Ne bi şev û roj pîrekê rojava li ser we digrîna ku ferman li miletê Kurd rabûye li Iraqê Sedam nizam çi wan kiriye, hewara ta min bi hewara miletê xwe ve. Yekî ji we bihata biketa nexweşxanekê ji ya Qamişlo ji bo xwînê, alema ketin ser dorê a ku yekî Kurd ji Iraqê hatiye xwîn jê lazim e, 50 zilam, 100 zilam a li ser dorê sekinîn û a hatin a tevayî ew ê bûn a xwestin xwînê teber'a bikin ji bona we. Deqakê. Alo. Serçava alo sehla tu min tu nas nekirî birakê min. A Hemîd Heyder ser çavê min birakê min. Tu xwazê tu xwazê biştexlê. Belê ser çavê me hêdî deqakê birakê Hemîd Heyder xwazê ji bona meşa sebtê vê sebta bê biştexlê deqakê di deqa ji we re. Birakê Hemîd ka biştexla? Belê Berî deng. gişî berî berî ku ez biştexlim hemû kesê dengê min dihere wan êzidî bin kurd bin em giş ferq nake û Belê bilexes êzidî giş Gerek derkevin Hanover, em ê meşekê çêkin ji ber Banofê, em ê saet yekê nîro bimeşin, em ê dawa vî miletê perîşanî, muhacirî, gereviyayî ji ber zilmkê û gewandavî jin Bulgarya û Yonan, ne beledê me yî Bulgarya û Yonan. Gewê rayî me bera bavê nav Daîş, Sûriye û Iraqê ye me qebûl e ji ber ew cî warê me yî. Ema me davê jin Bulgarya û Yonan ne tehel û gelek aîlê me vana vegerandin û gelek jî wayî li pê wan in. Ev zilmtî li. Gelek hatî alem feqîr in, belengaz in, perîşan in, tiştê wan nemayî li welêt. Te nas kir evê reviyayî ne. Ev yek. A di dua jî ser wed'ê ê ser iqlîmê dê nike bi xwedê em hercar dibêjin û timî jî em dibêjin ti kurd di dinyê de nabin wek kurdê rojava pêşketî û çavvekirî û û deriyê me ji her kesî re vekirî bû. Bi Xwedê di herba Iraqê de Iraqî reviyan hatin cem me, me malê xwe vekir, bi Xwedê eyb û heqê kehreba û avê jî heta me ji wan bistendaye. Yek jê gundê me yî derdorî me, gundê Silêmaniyê, Toliko, Berzan. Gundê me yê Êzdiyayê Kiltewîl em gişê Êzdî tê de bûn. Gişt me tije malê me yê Iraqê me xistinê me me girt qîmetê wan girtin û ana jî ana di vî halê me de jî em em musteid in ku em her tiştî bikin û muxeyemat jî Êzdiya jî vekirin muxeyem Newroz û muxeyem li Dêrikê û li her derê îstixbara wan kirin. Kurdê me yê Iraqê ku evê çûne ber cem wan yanî bi nezrakê li wan dinerin ke ino wek dibêje di bin destê wan de ne. Gerek ne wa be. Madem tu dibê Kurd in em birayê hev in gerek tehdê negînin wan, gerek zilimtiyê negînin wan, gerek hîmayetek ji wan re hebe. Gerek wextê ke vî tiştî nakin û qebûl nakin navbera wan vegerînin Bavêjin welatê wan wek muxeyemê Ze'ferî û Siûdiyên me nekin. Siûdî derin keçika 13 salî dikirin dibin a 13 salî dide dan emrê wî 60 salî. Yanî bera wer li me jî nekin. Te nas kir. Birakê Wer min. li me nekin. Gelek xeletiyê wan çêbûn û gelek tiştê wan çêbûn li wê derê. Birakê min gelek tişt tên bîra min jî wexta ku bazdayin hatîn Rojava. Birakê Siyabend deqakê wê ez ê telefonê bidim. Wexta hatîn Rojava yanî me tişk di malê xwe de nehişt ma ji wan re şerma ku kurdê me ne. Birayê me ne mecbûr em alîkariyê bi wan re bikin. Berê ku xeber û navê navê kurdê Rojava gotin kurdê Sûrî. Vê taliyê navê wan bûne Sûrî kin Sûrî nabê kurd jî. Te fêm kir. Abê Sûrî yanî keçik keçikê ma li wê derê destdirêjaya wan dikin. Pîrek destdirêjaya pîreka dikin. Bela xwe li pîrekê zewicî didin. Xwazin eqlê wan xera bikin pîrek û zewicî jî bê eqlê xera bikin bi eqlê bilîzin wê ji mêrê bidin berdan yan fi'l û finasa pê bikin. Vêje ma ma zilam û xort. Zilam û xort bira ku xort girtine û ew xort jî Xwestin tecawiziya cinsî pê re bikin, xort xweşqehra ew bû te dît lampa di wê derê ew ê xazê hene di wê derê de bi hepsê de bi xwe dakiriye û agir berdaye xweşqehra. Yanî hebikî demîr û ojdan ber bi hebê birakim yanî hek rast e wexta ku li wan teng hat em kurd a gon kurd in em birayê hev in ferqa me ji hev din e lê wexta kevin ferehiyê yanî însan yanî gelkî tiştê xerab kin. Gelkî tiştê zor û nebaş in miletê me kin. Yanî heta bi hidûd kî yanî tehmûl yanî gelek cara ez bêz naştixlim lê bi rastî tehmûliya însan namînê demîr û ojdanê yekî xîreta yekî qebûl nakê. Yanî çilo wek birakê Siyabend got got ez li Sûrî bûm got hevalkî min ji min ra got got bî got kurdê Sûrî baz bidin Iraqê got yekî kurdê Iraqê got got Em li hev rûniştin ku ma ku niha Sûriyê bin, em ê ji xwe re li vê derê heşa heşa têrgan bibin, yanî me têr pîrek bibin. Yanî ê bi dor jinê, ê bi dor jinê miletê xwe bikevin. Yanî yekî ku xwe avêt dexîlê te, xwe avêt bextê te, xwe avêt mala te. Yanî tu karibîye vêce tê jina wî jê bistîne û tê keça wî tecawiz bike û talî tê kurê wî tecawiz bike. Bila ku ber welatê xwe bimire çêtir bû. Ê erê bira ne min got ez li ez li Stenbûlê bûm xebera keçikekê ji min hat va ana li Bîleferê û ez karim nemira wê jî ana bişînim ji gişa rikî pê rê bike ji miletê me yê Çingarê bû xeberek ji min hat got wele wilo mayî û îmkaniya wê tune yî û li şara mayî ya min got namûsa me yê ege bera nêzdî bi bira eyn kurd bijî û wek hev in min çû ew anî cem xwe û min musaede jê kir û perê jî ber didan û min wê şand va ana li Bîleferê ew Bi teqrîben 20 sal û sê mehê wê hatiye. Yanî bin erge namûsa mere qebûl neke û mere li ser namûsa xwe qebûl nake, ew jî namûsa te ye. Madem tu ser wê qebûl dike manayê tê ser namûsa xwe jî qebûl bike. Birakê me hevalê. Gelek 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 xeletiyê ê ê ê Iqlîm Kurdistanê xasten gelek tiştê wan çêbûne em dibihîzin bes elama wan ve çêr e nabêjine. Gelek tiştê wan hene di aliyê keçika de ji aliyê namûsê de. Birê min em ne pîs in, em ne qeht in, em ne şermût in, em ne ji birçînan reviyan. Xwedê yek jê ez hema dikana me hebû min sê mal xwedî dikirin. Bes em ji zilimtiyê, em ji şer, em ji em ji ber irhabê reviyane, em ji ber terorîsta irhabê reviyane, em nehatine ge em em qûna xwe din ya em hatine birçîna re em hatine. Gelek miletê ve an em nêkarin vegerin ku şer bisekine li Sûriyê şer bisekine, ez Sûrî me şer bisekine ku piştî me hergezê li erdê Sûrî bin. Em nabe welatê me. Elman tu car nabe welatê me û nabe welatê me ku 50 salên din wê nizrakê te me wê bê azûr. Tê dibê azûr yanî tu tu li cem wan ne tiştek e. Te nas kir. Birakê Hemîd heva bira hevalê heyê hevalê Egîd jî şahid a va ew jî hesab mikê. Cara di hevalê Egîd hatibû cem me. Keçikik be em çûn te dît em li vê dê tercemaniya û mercemaniya carna dikin ji milatê xwe re. Em çûn cem dewletê keçikik kurd ehlê vegerandine keçik hiştine. Li vê derê talî keçik emrê wê ne ijdeha. Nikarin tenê bikin xanîkî, got em ê bidin em ê bidin Haîmê. Got em ê bidin Haîmê, me got heyra keçik, kal û zarok bidin Haîmê, Xwedî zanê çê bi serê wa, çi bi serê wê de bê. Te fêm kir. Me anî cem xwe û heta niha jî li cem me ya, me sitirand. Me sitirand, bûye wek keça malê yanî ji keça malê jî pîroztir e di malê de. Efiye ji we, efiye. Ev vî karî bike efiye ji we. Yanî yanî Serbilindayî. Yanî çilo tê rabê şerefa miletê xwe bînê mala xwe û tê rabê destê xwe dirêjî şeref û namûsa miletê xwe bikî. Însankî xwe avêtiye bextê te, xwe avêtiye ojdanê te, xwe avêtiye mala te, tu rabê tiştê nebaş pê bikî. Yanî. Bi Xwedê nebaşî, peya nebaşî û bênamûsî jî û û mesûl nehene di wî di vî bajarî di wextê vê xeletiyê de mesûl nehene ku ku muhaseba nekin mana wê qebûl dikin, vî karî qebûl dikin Ê ma birak, birakê min got mesûla qebûl ne. Ti carî jî kes qebûl nake bênamûsiyê. Mesûla qebûl nekira ev tişt nehat serê miletê me. Helbet qebûl dikin heta ku vî tiştî bi serê wan dikin. Birakê me di xîtamê de tu çi xwazê bêjî? Ji ber ku birakê Siyamen jî ser xetê ye. Temam em me gelkî ser we dirêj kir. Xîtamê de ez hîvîdar im heme miletê me yî ku li li heme dewletê alemê de û bilexes li Kurdistanê ha xwe ji xwe hebin û keçikê xwe û li Tirkiyê jî li Tirkiyê jî û li Kurdistanê jî keçikê xwe bi tenê neşînin kar û şixula dera bi xelkê re û û û herîs bin ji ber de amintî û rastî tune yî Kurdê Tirkiyê û Iraqê me rêz û îhtîram ji Kurd Em nabe hemiçik, em nabe hemiçik, em nabe, em nabe hemiçik, em nabe hemiçik, lê lê mixabin gelek navane. Ceme jî baş û xerab hene. Bes tu carî bera amitiyan bi kesî neyên qîzê xwe bi kesî neşînin dera û roja sebta tê jî hîv ez hêvîdar im hemû miletê me yî ku kar û emeleyî tune be roja sebtê werin em ê meşekê çêkin ku vî miletê perîşan û muhacir êge Serda wan jî ji vir tê û berra wan di gelek aîle feqîr e belengaz in. Xwedê bi deyn hatine, bi deyna hatine giyane vê derê û refda wan û terda wan hatî. Çima kiriya wan li Bulgar derketî, li Yonan derketî, nizam li Hungarya derketî, gelek ji refda wan hatî ev alemê perîşan bibe. Gelek Û rêz û spas, silav. gelek spas çavê te maç kim birakê min, silav û rêz. Ser çava û rêz û silav ji te re. Telefonê bidin birakê me Siyamend Rojava. Birakê me Siyamend Rojava ew jî ser xetê ya na li hêviya min e. Belê. Birakê Siyamend êvara te bi xêr. Êvara te jî bi xêr e belê Qehreman. Ser serê min ser çavê min. Birakê min li ser modûa wî xortê kurdê rojava ku xwe şewitandî û niha di nexweşxana Dehokê de li ber mirinê ya. Dikarê hebikî ji me re bi berfirehî li ser biştexilê. Belê heval Qehreman îro ji xwe ez li ber exbarê Rodaw bûm min jî dît wella min ev tişt dît exbarê Rodaw bi xwe got li gor exbarê Rodaw got Exbarê Rodaw bi xwe negot destê dirêjê ya seksî lê kirine bes jina xalî wî got ku lawik anaka yanî di hina mişe de yanî serê sedî not cismî hatî şewitandin yanî ê serê sedî not ya û jiyana xwe ji dest bide. Rast e. Got yanî di çika mirinê de ku ji min gotiye berî her tiştî min dizî nekiriye min 200 dolar nedizîtiye û jê re gotî te ji bo çi li we xwe wilo kirî gotî însanî di hundirê hepsê de îtîdar wê li min bikirana Min jî qebûl nekir, me ew soba gazê bera ser xwe xwe şewitand. Belê. Bes dixwazim ez a muhimtir bêjim hevalê Qehreman. Bêje Tedî birakim. serokê hikûmetê Nêçîrvan Berzanî dev davêje hevala dibê heval li Rojava bêexlaq in û bêexlaqiya dikin. Yanî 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 ka ez çi bêjim hevalê Qehreman. Ê ma birakê min vamî. Devamê devê xwe. Vamî vamî exlaqê hikûmeta yî bînin bê ma çi exlaq e. Zilam mabûn heta ku destdirêjaya zilaman jî dikin. Ka tê çi exlaqî bêjî ji wa re. Beriya çend heyva beriya çend heyva malak bû. Berî du sala hevalê Qehreman dengê min tê? Belê belê dengê te xweş tê. Beriya du sala ew keçik îxtisab kirin, yanî hikûmeta îqlîmê yanî ti îtîbar jê re nekir. Bi Xwedê wan ew kesana ji mirê hepsê jî derketine. Rast e. Bes gava însanek ji wan îdam bikiraya, îro ev tiştê li vî xortê ê 14 salî çênebû. Bes vera ew nas bikin, ew bê exlaq in û ew bê şeref in û ew bê keramet in. Hikûmeta Rojava ji roja Xwedê Teala em xuliqandî terokê bihîstî Kurdê Rojava ne bes ino ana yanî ne bes ino ana ev şeş sal destê hevala de yî berî ana jî. Serokê bihîstî Kurdê Rojava îqtîsad kir niya îstîfa Birakê me birakê me bahşê tiştê qenc em tim û daîm behsê dikin. Tî bînî rehma Xwedê lê bê cihê wî cinet bê û axa tirba wî li ser serê me yekî wek Wehîd Kovelî Gowilo pê hat dilê me hemiçka ser êşa hat çima ji ber ku însankî welatparêz bû însankî qenc bû ji bona welatê xwe xizmet dikir. Em nikarin heqê yî winda bikin. Te fêm kir. Em hemiçik behsê dikin, em hemiçik dilê me hemiçka li ser êşe hat. Lê em nikarin tiştê ne baş em nikarin veşêrin û em nikarin ser xwe qebûl jî bikin. Yanî ti wexta ku hikûmeta Rojava bêexlaq bê, gelo hera hikûmeta xwe safî bike, hera wan însanê ku wekirîn mudîr, wekirîn wezîr, wekirîn xwedî ritba, wekirîn menasib dayîn destê wan, her wan însana ji rişwê û bertîlê û nebaşiya û neqenciya pêşî paqij bike, niwerim xelkê biştexila. Radibin şevî di dîsa min vîdeoyek dît. Ew jî şax û perê wan in. Te dît ene kesê şax û perê wan a. Dibêjin bê ka ma neft bê ma nefta rojava bi kuf çî. Ji ber ku mazot li Sûrî belaş e û destê YPG'ê de ya. Û xwarin nina û erzaq ninin û nizanim çi nina. Yanî radibin ji xeynî ti eyşê wan nina ku dem bavêjin hikûmeta rojava. Ê birakê min ê me li ser serê me hîsar a. Hidûdik hebû neqeba me wan de ew hidûd jî girtin, qapîk hebû ew qapî jî girtin. Ne dewletê ereba bi me re dinûstînin û ne dewleta tirk a beraza faşîst bi me re dêwstînê û ne dewletê ku em bike me digot birayê me ne wan jî ji bona tirka hidûdê xwe li ber me girtine me re nadin û nastînin. Ka em ê erzaqê xwe û xwarina xwe û vexwarina xwe û ardê xwe û awê xwe em ê ji ku derê bînin? Ne ti kesi merdê û ne ti kesi merstînê. Lê bilê çi bela eqlîmê wan a go miletê wan ji nêza mirê. Çi bela eqlîmê wan a go gaz û mazot û benzîn li wan bihaya nikarin erebê xwe tiji benzîn bikin, benzîn li ser serê wan qut bê, kehrebe û ceyran li nav wan de namînê, elektrîk qut bê. Yanî Ew halê wan ji ême xerabtir e û êwan ne hîsar li ser wan e. Êwan ew bi Tirkî re dinûstînin, ew bi Siûdiyê re dinûstînin, ew bi her welatî re dinûstînin û her kes ji wan dikirê û difiroşê wan. Gelo cem wan çima wilo ne? Sebeba wan çi ye? Wele Kahraman ev ev hizbê ê ene kesê vanê dinê te dît ji wan dipirsi dibê em rêbaza mala Berzanî, rêbaza mala Berzanî. Baş e tu rêbaza mala Berzanî bera Berzanî baz mazot ji te re bişînî ji bo ji dawê li Rojava dikin. Wele Kahraman bina ev plan nî ev plan nî em nas dikin bê ji bo çi tên gotin û ji bo çi tên derdikevin. Ma ana va wê sibê di sib wê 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 behsakê ji Hewlêrê bişînin wê bişînin Emerîka wê ji Emerîka re bêjin Bes vana pkk ne rehabîn bes wan bidehmîne va pêşmergê rojava hazir in li Kurdistanê wan da xwe wan bidehmîne yanî tu ji wilo bêtir tu çi dixwaze va lê qahreman. Birakê min wexta ku wexta ku em naştexlin birakê birakê siya min te dît em demek ez nemaştexlim min got serê min van tişta nema tê şê wilo gelkî naştexlim vêca telefon dana rojnamevankî mezinî jêhatî Bi te dît ew rojnamevan jî hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê neq dike û ew jî ji Eqlîmê Kurdistanê ye, ne ji Rojava ye. Çi dibêjinê? Bê filan kes me çilo devê qehreman Êzîdî girt em ê devê te jî bigirin. Te fêm kir. Yanî got tu bela xwe ji wan vekê jî ew bela xwe ji yekî venakin. Lê wexta got tu dîfaa xwe dikê, tu dîfaa heqê xwe dikê, a bi ya wan fitnê neqeba me de çêkin em tev de birayê hev in ferqa me ji hev din nina. Hûn çima vê fitnê dikin? Ê temam, em vê fitnê nakin, hûn çi dawê li me dikin? Hem pêşî halê xwe safî bikin, xwe safî bikin, xwe baş bikin, xwe qenc bikin, Xwedê ku mûndeh Kurdistanê ava bikin. Em ê hingî we deynin ser serê xwe. Lê wexta got, însan kijekî ne çêtir bi yek nikarê herê xwe ser însanê ji wî yê ji wî ne çêtir herê xwe ser serê yî şerîf bikê. Birakê min. Yanî tu bêjê û tu nabêjê û tu rûnê û tu rûnanê jî ew bela xwe jekî venakin li vê derê. Kahraman deng tê he? Belê belê. Na na dengê te xweş tê. Dengê min qut dibe. Na na xweş e xweş e dengê te. Hevalê Kahraman welleh em naxwaz ser wan biştexilin welleh Kurdistana wan li wan mimbarek be welleh yanî Kêfa me tê û em ne dijminê wan in, ew jî wek dibêjî birayê me in. Bes bera bela xwe ji me vekin yaxî, bera bela xwe ji me vekin wey. Ê bi Xwedê birakê min em jî nemazan, em jî bi wa re ketine belayê, vêca em jî. Yanî hevalê Kahraman hikûmeta a ki ser ser Rojava dibe bê exlaq e. Hikûmeta ki nikar ev melanê di camiyê xwe di melê ki dibêjî pêşmerge ne şehîd e. Îro jî zanim mela çi qerar derxistiye. Yê to mij bî kira ez vê ji te re bêjim. Melenî qerar derxistine gotine ev merkezê. Diyaneta Zehredeştî ve bûyî ku em ê gişa bikujin. Feqîra wana îro derketibûn ser qenata televîzyonê gotine em nema werin ji malê xwe derkevin. Yanî ev kesana çi ji me dixwazin yanî? Yabo te tarîxê de hez kiriya rêxistinik îslamî di nav Kurdê Rojava de çêbûye? Te hez kiriya? Çê nebû yanî di nav Kurdê Rojava na di Kurdê nav Kurdê Rojava de heta niha ti rêxistina îslamî nehatiye avakirin Û ez ne bawer nakim ku Kurdê Rojava qebûl bikin rêxistinek îslamî wek ya wan werê qebûlkirin jî. Ê ber herin hay siba ê wek Mala Elî, ê wek Doktor Ebdulwahid, ê navçe me heşa ji hero Ebdulwahid ne doktor. Însanê doktor zaneye ji dinyayê fêm kir ji însaniyetê fêm kir. Ê Ebdulwahid wan û Mala Ebdulletîf ê siba wan ser televîzyonê dûrî Wehîd Kovelî rehma Xwedê lê bê ê bê ew jî ne şehîd e. Ê bê ne şehîd e. Yanî ê ê wî însanî wî fermandarê pîroz wî fermandarê qenc ê wî jî înkar bikin ê bê ne şehîd e. Yanî çilo li ser televîzyonê wan ba dikin dibêjin pêşmergê we ne şehîd in. Dibê însanê guldû me ne wê kafir e. Elmuhim bi her awayî qetla Êzîdiya helal e û em ê merkezê Zerdeştiya bişewtînin û şerê Mesîhiya dikin û nizam çi dikin. Ê ber pêşî eqlîmê xwe bi exlaq bike û terbiyet bike niwere bi exlaqê me biştexile. Ya bo me tarîxê de hez nekiriye ku pênc xortê Rojava destdirêjaya keçikê kirine. Me nebihîstiya, me nebihîstiya ku xortê Rojava destdirêjaya xorta kirine. Me nebihîstiya ku xortê Rojava destdirêjaya jinê Kurda kirine û ne Kurda jî heta bi destdirêjaya Ereba û Tirka jî nekirine. Yanî te çi. Rast rast miletê Rojava ti carî destdirêjiya îqtîsad bî mana a destdirêjiya tekstîl ti kesî nekiriye. Hevalê qehremanîyanê hikûmeta nikare bi van milanê xwe li ser menbera bisekinîne. Tê çi hêviyê ji vê hikûmetê bike? Hikûmeta di bermîla neftê de dizê Tirkî bi 35 dolara û dizê şehba xwe bi 150 dolarî. Yanî tê çi hêviyê ji vê hikûmetê bike? Ez bes ez bes dixwazim ev kesanê ê me ê Rojava ev bû du cerîmet bi serê wan ditê ev di her du cerîmetê gi xelata Rodaw elan kiriyê îca gi cerîmetê êk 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 veşartî Ê êk veşartî çiqas e. De ber veca Yanî bes bes de ber eyb e veca. wallah eyb e îdî em bûn li ber xwe dikevin. Birakê me ma Ibrahîm Biro gelo çima dîfaa van insana nakê? Çima Ibrahîm tirrowa birowa nizanim çiye ra nabê nabê heyra kurdê me yê rojava temam em bêjin em rêbaza Berzanî ne ma hûn çima halo li kurdê rojava dikin? Çima yê wek Fuad Elîko wek Jiyan Omer evê wek mesela hevalê Egîd gotiye evê çarçav Çima ranabin dey nakin? Ma xîret di serê wan jî de nine? Şeref û bare nine? Hevalê hevalê qehreman bi xwîna şehîda kesek ji kampê dostê min bi miştexilî ne di Berzanî jî ew ji hay ne yanî em bên wela hevalê diayeta çetkê ew camêr ji mir got ev Brahîm bi Biro û şilla xwe, giş zarokên xwe û malbata xwe û eşîra xwe giş ser serê me kirine muwezzif di van kampa de û di van daîra de û got ew jî ratibê xwe distînin di otêla de ne û ca got dev davêjin Rojava. Ew peyva wî xortî rast ji ber ew xort bi xîret û bi şeref û bi namûs e. Belê. Erê wella malê qehreman. Ê birakê min gotinî te yî de gotinî te yî de hene gotinî te yî de hene birakê min tiştî te yî de dixwaze bêjê kerem ke bêje. Malê qehreman ez dixwazim rîsaleta xwe ji bo gotina mîtalî ji bo miletê mî Rojava bi taybet miletê Rojava divê miletê Rojava îdî ji xwe fehm bike îdî fehm bike bê çi dibe ji serê miletê Rojava û spas ji te re û saeta te xweş Ser serê min, ser çavê min, spas ji bona te jî û spas ji bona tevlîbûna te birakê min, ez gelkî kêfxweş im biraderê te. Her bijî ji te jî re birakê min, gelek spas. Birakê min em neqdik biratî li we kin. Em dawa biratîk rastî li we kin. Yanî bes in, bes e yanî. Gaw ûn bê qetla Êzîdiya helala, nanê Êzîdiya herama, vexwarina Êzîdiya herama. Kurdê Rojava hatine cem we ûn destê xwe dirêjî şeref û namûsa wan dikin. Ma niha siba fermanik bê serê we ûn bên welatê me, welatê me jî wekê we bê em jî wilo li we bikin xweş e. Ê. Birak Îbrahîm Êzîdî لا أصدق أن كردستان العراق أعمل هكذا عمل جنسي مع رجل الشعب الكردي شعب مثقف بخصوص الشعب لا أصدق. Birakê Brahîm Êzîdî tu bawer nakê tu karê li qenata Rûdaw biaşîne li qenata Rûdaw derê xistin ne qenata Ronahî TV derê xistiya min jî dît û ez jî li ber rûniştî bûm. Birakê Sirûr çavê te maç dikim silav û rêz. Birakê Sirûr tu jî xwazê tevayî me bibê. Varkim Sirûr Qamişlo te û birakê derê me jî Qamişloyî varkim. Yekî got bixwaze tevayî me bê birakê min reqema telefûna xwe ji min re bişîne elxas ez ê pê re biştalim. Yan jî bixwaze reqema telefûna xwe deyne. Ê bêje em bêjin û nabêjin em xweşkayî ji we re bêjin û neaciz in. Em zert ji we re bêjin û neaciz in. Em nexweşî ji we re bêjin û neaciz in. Em qerebalixê ji we re bêjin û em nema zanin çi rê bi we re bimeşin. Yanî on dibêjin yan heme tiştê ser kêfa me bê û nêbê her bijî ji we re yan jî hûn qebûl nakin. Hevalê delal em jî qebûl nakin. Wekî hûn zilam in em jî zilam in. Hûn mêr in em jî mêr in. Şerefa we heya me jî heya. Wek mesela teyrê tirûrî li we hatiye. Got teyra hemiçka li teyrê tirûrî da û teyrê tirûrî hat li çêlîkê xwe da. Birakê Sirûr rehma Xwedê lê bê cihê wî cinet bê. Birakê Sirûr a bê zilma eşîkê rûniştima. Silav û rêzê min ji we re birakê min û rehma Xwedê li ê çûyî bê cihê wî cinet bê. Em jî nema zanin em çilo bikin. Em bi we re û bi xwe re ketine halê heyrî. Wexta ku em ştexilin û nê bi yekîtiyê bixwazin biratiyê bixwazin. Û em naştexilin û ji her alî ve gefa li me din. Û ji her alî ve tên me. Û ji her alî ve şerê me dikin. Û dawa demokratiyê kin, demokratî li cem we nina. Li xelkê dikin ha. Û dawa hurriyetê dikin, ti hurriyet li cem we nina. Hûn bê divê alem hurriyetê bidin nizam çê û çê û çê. Hûn li Rojava hûn behsa Rojava dikin hûn bê hurriyeta şexsê Rojava nina. Lê gava ti hurriyeta ti însanî li cem we jî nina. Hûn dawa mafê însana kin ti mafê însana li cem we nina. Yanî wek mesela xeberik heye a bê dizê şerîf. Wek mesela dizê şerîf li we hatiye. Hem diz in jî û hem şerîf in jî. Yekî wek Mala Elî gote heşe mêza xwe li ser televîzyona vedixwê, wekiliya Xwedê di wî eqlîmî de. Herin cem Mala Elî, Mala Eliyê we rehet bikî. Kuro Mala Elî, Mala Elî kî rehet dikî? Şevê di camêrkî mesele gelkî xweş got, silav û rêzê min jê re hene û ji zilamkî ixtiyar bû. Got birakê Qahreman got li Qahîra Gol terefkî ji terefê Qahîre got ma yekîm xanîkî xwe ava kiribû li wê derê gol cem wî xanîyê wî jî li pişta xênî got ew miletê wê derê hemiçke hat zibala xwe avêt wê derê. Zibala xwe avêt wê derê got hero ew miletê pe biçûne got te çima hûn zibalê tavêjin li pişta xanîyê min ji heqê wî ya. Zibal yanî ti kes qebûl nake got zibalê bavêjin nêzîkî mala yekî. Ji ber got bêhna zibalê tê zibal zibal e lewitiya yanî çop. Got kir û nekir çare ji wî miletî nekir. Çare ji wî miletî nekir got çû tirbik li ser wê zibalê ava kir û li ser wê zibalê jî şaşikek kes girêda wek şaşika sehîda. Şaşikek kes girêda got li vê derê.